Ev dem û hemî demen vê baş guhdarîyan hêjayen Podcast Kurdî ye. Ez rojnameger Rûşen Teqva ji Wanê bi ve re qise dikim. Guhdarên ezîz, çîrokê malbatekî pênaberen ji Rojhilatê Kurdistanê mijara ve podcasta me ye. Du rojnamegeren jin û mêr hevdu ji ber zordariyan Komara Îslamiyê Îranê ji neçare bûne pênaber û revîtiya pênabereyê jî gelek êş û azar dîtine. Em ê niha bi hev re guh bidin her du rojnamegeran bê ka çima ji Rojhilatê Kurdistanê derketin û hatine Wanê û lê Vanî jî çi hatiye serî wan. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Min Şehram Elyasî nav kimlîk Rehîm Elyasî me ema kes Rehîm Elyasî nas nake Şehram Elyasî. Min nav Merîvanê bû meselen mîtîngê çê dibû meselen bo rojê karîger. Karîger bi rojê jina çiştê hebû min diçûm şar dida filan çiştekî wisa tune bû yanî min bême girtinê. Çiştî dixebitî komele komele bû ew zeman komele nûçe yaz dikir heftelix bû heftê carêkî nûçe yaz dikir dida derê min kolberekî dihate kuştin dihate girtin meselen ser çiya ser hudûdê esker cem xelqê xweş ne xeber nedidan hedsiz dikirdin xelqê min ser evê digote ew komele yazka yanî. Piştî evê min hatime girtinê gotine min tu casûsî kiriye. Tu casûsî kiriye. Bed tu bi îzîn çî te se Iraqê hatî hukmê min dan 11 sal. 11 sal min yek sal ve evîn 350 evîn hepsê dabûm. 5 salî jî ve Recayî Şer ve Recayî Şer hepsê dabûm. Recayî Şer Zîndanekî pir naxweş e. Çi çi heye nav ev Recayî Şerê? Recayî Şer hepsî qatil in. Hepsî evê meselen diçin bo dizî mirov dikujin. Sirqet musellehaneyê me dibêjîn. Hepsî osan e. Yanî mirovekî bêjî tiştekî osa mesela normal. Nav îşkence jî heye ev Recayî Şerê? Tabî ki. Min ew permaxê min hepsî ve Recayî Şer Şikence kiriya me. Ta min, min sûcê min tune bû. Gotin tu casûsî min gotin casûs nîm. Piştî ew min destê min şikênan dîsa min negotin casûsî kiriye. Sedef ew qizê min yek salê bû. Yek salê jî nebûbû. Cem de niha 12 salî ye. Dayika ew cem Sedef 45 roj ve takekesî dabûne. Ve hucre dabûn. Piştî evê min got baba jine û zarokên min derbas ke bila biçe çi yas dike yas ke min îmza diavêjin min kiriye. Jina te jî royna ve wan e. Tabî ki niha jina min biçe te Îranê dibêjin te'lîq. Yanî çi? Yanî min 5 sal heps deme te ema tu niha nakişinî. Gavê tir sûcê dî Eynî ew sûcê tu kir, evvel ew sûc kiriye ayrî ye. Eynî tu kir de înfazê navê wî. Erê. Ê min dibêjin telîq. Ew 4 sal telîqê ye. Min 11 sal hukm dane min. 6 sal kêşa. Piştî 6 sal min du tapoyê xanû dana ve Îran tiştê osa heye. Tapo da dinî. Meselen sawcî ê me dibêjin dadsitan. Dadsitan yanî Başqanê hefejdeh lib sawcî. Dadsitan îzîng da min got 15 roj biço min jî piştê 15 roj hal hatim hatim bo Tirkiye. Hatim bo Tirkiye ve heft sala wela ve Tirkiye me kes ve min terbiyesizî ya bêjî îdiayê nekiriye. Ewe du mah min hatime ser vê soqaqê. Evê jî tu dibînî zaten soqaq ser ewe Hotel Laçîn e. Zaten elaqe vê derê tune. Derê Hotel Laçîn ser ew qolana tune. Min ew mirova cem min şer kirin min yekekî yan nas nakim. Min çima şer kirin? Min zaten şer nekirî. Pazarê zarok bi derê boşin pazarê ewe dixwazim ew sual ew pirsiyar tu kir ew jina min cewab bida. Podcast Kurdî qise dike. Ji. Podcastkurdî.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Navê te bi xêr? Navê min Leyla. Leyla. Tu çima şer kir ev xebatkarê otelê? Vallahi ê min şer nekir. Ev roja pazarê her pazarê ke dukan qepa dibê zarokê me zarokê cînar dêne derî delîzin. Ew roja yekşembe bû roja pazar zarok ne derî bûn. Ez ji balkonê berê xwe dam. Mirovekî 35 sal dibû cem zarok delîza. Min wisa bîr kir ke bavê zarok ya birayê zarokan e. Niha carekî ew dît hîç nebû. Carekî dî ew hat destê ew ser şana qîza min bû. Gazê qîza xwe kir. Min gotim Sedef ew kî ye çima xeber dida kî çi dibêje. Ew min kî dengê ew hat farsî xeber dida. Min zarokê xwe gaz kir gotim werne jûrî bila carê bêne mal paşî deçine derî. Ew hat got anne ew e Le min pirsyar kir, gotim ew kî ye? Bavê zarokan e? Got ne, ew e ew hotêlê de xebitê, hotêl Laçîn e. Mirovê hotêl Laçîn e. Gotim ê çima tu cem to xeber da çî got? Got gotiye se min ez to çend rondî tu lavî. Wisa gotiye got diya to navî çi ye, bavê to navî çi ye, ewan çend sal in, çi îşê dikin, çima li Îranê hatine, hangî qat dimênin, çengî kirê didin. Pirsyar wisa kiriye ez jî aciz bûm hem aciz bûm hem tirsam gotim Xwedê ez nizanim ew mirov nas nakin fikriyatê ew çî bê nizanim ew bo Îranî dixebitê ya dixwaze yanlişekî bike ez aciz bûm sekinîm ta şevê mêrê min hat got me mêrê min ew jî aciz bû perîşan bû got ez biçim cem mudîrê hotêl xeber deyn zaten ew divê cewab bide bizanê ew eleman ew çima wisa pirsyar kiriye. Êdî gotin bila min biçim baş e bila ştêkî çêk nebe ewan ême ewan nas nakin. Min jî çûme berê hotêlê gotim ez dixwazim cem mudîrê hotêl xeber dem. Kurkekî genc 25 sal wê derî bû got ez mudîrê hotêl min im. Gotim kurkekî wisa li hotêlê dixebitê îro kincekî reş li ber daye. We ew kê ye ez dixwazim cem wan xeber dem. Got ew birayê min e, navê ew Qadir e. Gotim ê temam baş e bira min tu xeber de cem Qadir abî bila bête vê derê îşê min heye. Got çi ye? Tu çima hatî te ber derê otelê min? Gotim cem zarokê min xeber dayê. Got ê ka bûştir bila xeber dayê hîç nabê. Gotim ne abî bila bizanim sebayê çî xeber daye ez dixwazim cem ew xeber dem. Got eh hez nakim cem jinik xeber dem, jinik beredayê. Tu ji beredayî. Gotim estağfurullah. Min aciz bûm. Gotim abî wisa xeber nede diyay to jin e. Müdürê otel wisa dibêje. Belê. Gotim diyay to jin e wisa xeber nede. Got eger to jin nebû tayê min le to bixistayê. Mêrê to bihatayê min le ew bixistayê. Ez îzin nadim kesekî bête ber hotêlê min pirsiyar wisa bike. Gotim ne to zeng telefon bide telefon bike birayê xwe bila bê. Got ez telefon nakim. Gotim temam adresa xaniya bide. Bila min biçim cem jinê ew xeber dim. Êdî her ser destê xwe xeber dida, xeberdanê pîs dida, wisa dikir min bitirsim. Êdî zarokê min ji cem min bû ditirsa. Gazî bavê xwe kir got bavê ewana baş xeber nadin, ke were cem ewan, ewan pîs xeber didene diya min. Mêrê min îş hat got birayê min xêr e çima wisa xeber didin, îşê min to tune ew kurik dixwazîn. Êdî xeberdanê mêrê min xilas nebû 10 12 mirov hatin lê min xistin. Yanî le min xistin le mêrê min xistin ber çavê zarokê min de giriya de qîjan to xwedê le dayê diya min neden le bavê min neden. Polîs nehat? Te gazê polîs kirdin polîs hat polîs ewan cuda kir ê min cuda kir. Mêrkekî yaşlî 45 sal 50 sal de bû cem ewan bû got mêrê min got ez baş to nas dikim tu dizanim çi dikî tu dizanim xebat tu çi îşekî dixebitî ez to bikujim êtî roja xweş e to li Tirkiye derbas bû. Heyatê to xilas bû li Tirkiye. Em nehêlin bira rojekî xweş bibînin. Êdî ew mêrê tir hatibû wisa kêrî mezin hanîbû. Ew cînarê me heye mêrkekî yaşlî ye. Ew got to Xwedê bike xatirê Quran wisa nekin, şer nekin, çeqû li ew san. Got bila êw nekujin. Ewane mirovekî baş nîne êw bikujin. Êdî polîs hat ême birde xestê du saetê xestê dabûn. Piştî ew hatine qereqolê li qereqol ew titaniq çêdikir. Niha ew rojê niha qereqolê bûne mirov dişênin. Bila 10,000 milyar dideyn, 15 dideyn ewan neçine cem qereqolê, neçin şikayet nekin, neçine cem sawciyê me pare dideyn. Dixwazin rizayet bidin, rizayetê jî neden ez belayekî mezin ser wan çêdikin, ê me eşîreyekî mezin ê. Niha sê roj berê îsta mîvanê min hatibû, berê pêşî mîvanê min girtibû, çûbûn gotibûn te mîvanê min tu nas dikî, tu dizanî çi îşê dikî. Tu ayrî te, tu serbest î, jiyana xwe te her çê dikey. Welê baş e tu ji berê xwe bidey, bila bo tu xwintêkî çê nekey. Bêje ew mirovê xwe, arqadaşê xwe dibêje ez rizayetî ji bidem kitîge ewan xilas bûne. Ewan xilas bûne, ême eşîrekî mezin în, eşîrekî birûk în, ême destê xwe ji min qirêj nakin. 2000 lîr zaten bi vê zemanê her mirovekî bo sed lîr her îşekî yanaşî dika. Ez 2000 lîr bidem sîlahekî baş bikirim bideme ewan ew çar pîslîk xilas bika. E çima? Xêr e, min vira yabancî me ew wisa bikene ser min. Ya min jinikê kirin dibê emniyetê min nebe çar mir le min dixa. Ya bêje jinik beredaye çima? Çima jinik beredaye? Çima nekarim cem jinik xeber din? Çima le jinik bixin? Min min mêrik digotim tu xwedê le mêrê min mexe. Du mirov sê mirov ew girtibûn sê mirov lê dixistin. Ew mêrê min berda hat le min xist. Ewan lê me xist. Ez da pirsiyarekî te dixwazim. Du meha çîrokekî behs kir de got wetansizî. Teqrîben pênc metre şeş me berê niha sîgortaya hepsî multecî ya kesmîş kirine. Hikûmet kesmiş kiriye, qanûn e. Piştî ev min îş xestelixê min heye, hepatîtî B min heye. Yanî sûreklî meh meh dibe min biçim heb qula min çikem. Hebê evî jî zaf behane yanî bo min nayete kirînê. Hebêk libekî 10 milyon e. Bo min nayete kirandinê. Min çûm got abî tu qeyd nabît. Gotim çima qeyd nabim? Ve kampusê saet sê xwedê saet şeşa çîme. Arkadaşekî min ê cem me hatiye min Tirkiyetî min baş nîne diçime vê derê perîşan dibim evî jî birî ye. Feqîr evî cem min hatiye geriyan e geriyan e sirayê me hatiye dibêjî baba kimlîka te qey te hel nadat. Gotim çima hel nadat got tu vetensiz î. Gotim Xwedê qebûl neka vetene rast e vetensiz î. Erê Xwedê vetensiz î ha heft sal e vê derê vetensiz î. Kes xwe danê me nîne. Kes berê xwe nada te me. Zaten Bedirhan tu zanî min ber UN'ê Birleşmiş Milletlerê rûniştibû. Gotine min biço hepsî îşê te xelas dikeyin pênc meh şeş meh musaideyê me bike û li kêkî tu raka biçî. Ev e şeş meh bûye sê sal. Ev jî heqaretê me hewl dideyin vetensizîn kes xwe berê xwe nadat ve ê me dixen sibê çîne se cem sacî belku heqê me jî yanlışî bikin ewan dibêjin pareyê me heye zaten vê dunya her tişt pare ye her tişt pare ye bu kadar yani piştî eve çi mesela yabancı şöbe Xuda awan razî be yabancı şöbe dîsan başim kirdi gotin temam ême 48 saet sîgorteyê tu vê dikeyin biço tutan raporê xwe xwe hebê xwe filan her tiştê xwe rake piştî evê tu rapor pînî xestelixê te heye sîgorteyê te vê dikin. Niha min rapor biriye hepsandiye gotiye hefteyê tir sîgorteyê te te û jineyê te jî vê dikin. Rojnameger Şehram û Leyla heft salî ji ber zulma Îranê ji welata xwe ji Rojhilatê Kurdistanê derketine û hatine lê Bakurê Kurdistanê bê cî bûne. Li Bakurê Kurdistanê jî rastî gelek azaran hatine. Ne mafekî tenduristiyî ne jî mafekî yasayî. Bi wetenî her tim derdikeve pêşberî her du rojnamegeran. Guhdarên hêja ve çîroka du rojnamegeran bêweten ê Kurd guhdar kir. Podcast Kurdî qise dike. Ji podcastkurdî dot com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.